الجنس كان هذا ترى اسمه لا موي نحن نقول له Bu yıl kuraklıktan dolayı gerek fıstık üretiminde gerekse geri kalan bitkisel üretimde biraz sıkıntılı bir yıldı. Bütün buna rağmen az olsun ve bereketli olsun diyoruz. Şunu alıyorum. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun. Dolu dolu ama Evet. salsınlar bak. Oldu. Şuradaki salsınlar. Sağ olasın. Allah sizden razı olsun. Bereketini bulursunuz. Yedirelim. Benziyoruz zaten. Ez ji tülü gundê sinê beriya wî çendê demametre digovaşt pilingê xwe pir zehmet bî pir îza bî ama piştî wê qasê îlçe tarım û îl müdürlîka me destek dan me makine ji me re anînin îşî me zehf pê rehet bû îşî rojkiyan pê saetkî pêk tênin zehf zehf baş e ev makine ev proje xwedê ji wa razî bî ji îlçe tarım û îl tarımê em zehf pê rehet bûn wek min gotî îşê rojkî pê saetkî em pêk tênin niha zehmet tune tertemîz tirhek me îro herîr çêkir pestîl ji xwe ji bo wî qasî ev proje derê xistin ji bo em herîrê zehfî û zêde çêken wisa em pê zehf rehet bûn Xwedê ji wa razî bî kî bî sebeb. İlçe me Tîlo û gundê me genellikle herîrê mijûl dibin, herîr çêdikin. Va makîna ji xwe îşê me zehf pê rehet bû. Em zehf jê memnûnin. Ji îro paş geletir pê va makîna me geletir üretimê bikin înşallah. Tamam abi. Acaba değil. Nerededir? Onu şey yapmamız lazım. Gel.